Wê wê. Ez karim vê gotinê tenê bêjim. Vegerin. Vegerin bajarê xwe. Çi kesê van dikir ji bo Kurd û Kurdistanî Îro reviyayê Ewropa wê çûyê Libnanê Serê salê çû va serê salê hat Miletê Sûrî şerpizî yê li vê jiyanê Bê kehrebe û bê gaz em derbas dikin rojê xwe Ti kes nayê bi me ve û ti kes nadime destê xwe Em çiqa pîs û şerpizî li vê jiyana genî Ez nema dibînim kes wek berê dikin ji dilê xwe Va Qamişlo vala dibe û xelk jê baz didin Kurmanc nav bajarê xelkê dîro winda dibin Bang kirin, kuştin li her derê lêdanê Xwîn li tara dirje û li hemî derê serhildanê Her tişt buha bûye, xwarin buha bûye Va xelk ji vir baz didin û mirov erzan bûye Lê revandin neçare yê re veger hişê xwe Ez zanim tu di nav bajarê xelkê de pîs bûye Nerevin, werin vegerin bajarê xwe Nerevin, nerevin, werin şer bikin ji bo axa xwe Şerm e ev roja hebûnê û tinebûnê yê Nerevin, nerevin, werin vala nekin karê xwe Nerevin, werin vegerin bajarê xwe Nerevin, nerevin, werin şer bikin ji bo axa xwe Şerm e ev roja hebûnê û tinebûnê yê Nerevin, werin vala nekin tarê xwe Nerevin, nerevin. Nerevin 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 werin vegerin bajarê xwe. Em ê rûniştinayê bî du roj em ê li vê pera ne em ê li vir rezîl bûne bes pere megînin ya em kê herine Kurdistanê em kê xwe bide birin herin Kurdistanê ya em kê vegirine Sûriyê. Û niha yanî bî sê roj ne pere me re heye û ne dere heye em li vê hewalê ne hewalê ji me re were em ê biqerin ya em kê herine Kurdistanê ya em ê vegerine Sûriyê. Navê min Henan Ibrahîm e. Ez ji Tirkiyê bûm, ez li Efrînê bûm, li Efrînê diştexilîm. Ez hatime Tirkiyê. Tirkiyê çend hêva şixilîm û paşê min got ez ê herime Kurdistanê. Em ji em siwar bûn em çûn. Em gihîştine Tirkiyê. Em gihîştine Cezîra Botanê. Ji Cezîra Botanê me em heribik dî. Got em ê we bişînin ew ê. Em ê we bibin Kurdistanê. Em got ez herim Kurdistanê bû dergîştiya min li wir e ez derim bû wê yan. Miherib jî me dî got em ê we bi 350 dolarî derbas kin. Derbasî Kurdistanê kin. Me got dibe pere ji me birin, me pere dan wî teslîm wî kirin. Ji wî jî em firotin hinek din. Em çûn me du roja li ewê xew kir li Silûbiye li belediyê. Yani me ser hesin xew kir, me tişt tişt tune bû yani hemî bes hesin bû. Du roja em we bûn. Ez û hevalê xwe Em razan gotin em kê we derbas bikin. Hîvar bû saet dûrê deh bû. Em birine ber avê. Ber avê me re gotin wînê avê qut kin. Pere jî ji me birine. Got wînê avê qut kin herin wî alî daw hebûn. Got wa zaf bû. Ne kes me re derbas bê ne te. Em tenê em ê avê qut kin. Ez li sor nîvekê li Stenbolê mam. Lê min berga ehlê min gil Helebê ne. Kesî min li Efrînê tune ji ber em ji eskerî Sûriyê bûm ez reviya me. Ez jî nikarim biçim ehlê min jî ehlê min jî li Helebê ne jî nikarim biçim Helebê ber ku serekê DAIŞ'ê Ceyşên Hurayê nikarim derbas ji ber. Em çûn ew em çûn ciya belediyê me got belkî em qapî re biçin. Em çûn qapî re jî em bar nedan got ber ku ehlê Efrînê bar nedin ehlê Kobanî. Got Kobanî ger ku herb sewabê ew cem gêndiya heye wa bar didin. Yanî aîle jî bardin ku şebab û bar nedin em jî çûn ciyê belediyê serê sina em sê roj jî raketin em rojekê camî de jî me xew kir. Sedib ew hat cem me yew me herê ku herek 350 dolarî me pere danê jî sedib wî jî em firotin yekî din wî jî em torî em derbas em derbas bûn 6 saet di nav berfê re meşîn pişmerge em girtin em sedem dê birin bi derê. Em çûne ber avê ku wînê avê qut kin hey zax û li virê ye. Di sê cara we got paşê me got em ê xwe narin yanî. Va mirnî ye. Em di du Efrînê bûn, çar jî Qamişlê bûn û yekî yekî ji ku bû nizam wellahî dabû. Di du jî esker bûn revî bûn, di du jî serrih bûn eskerî xwe xilas kiribûn. Ê me got em narin yanî va kuştin e. Yanî avê qut ke û av jî mesafetê gindir mekine yanî. Ma av xwe nekir em vegerîn. Em vegerîn wekî dibê cilê me gî heri bû, der bû, em av bûn, baran bû, dinya baran bû, dinya nexweş bû yanî. Em vegerîn em otelê. Yanî pere jî me re hindik man, me perê wan dabûnê hindik man pere. Me herê bi me re got çi, got min pere ji we nestandine, ekê we. Belaş derbas kim yanî xêra bavê xwe. Em vegerîn em birin otêlê. Otêl jî a wî ye. Em derbas nebûn. Em vegerîn me cilê xwe xeyiran der kir heya rûyê din. Rûyê din jî em firotin. Em firotin hinek din yanî. Em çûn çê. Gund çê. Jor yanî şevrezanê. Em çûn wir jî berf bû yanî berf mitrekê li çê girtî û ça mezin e yanî. Li wir jî em firotin hinek din. Dûrê pênc cara bû em teslîm hinek dir kir. Yanî em difirotin bi me re digotin em we dikirin. Bi 200 dolar hew dibê me bi 175 dolar wîn kirîne hana yanî. Eşker elenen we dibê. Em kirîn. Em çûn şevikê li gundî Şevrezanê xew kirin cem muxtar. Navê wî muxtar bû. Em raketin da çûn da got sibê em kê we bi rê kin. Me got kiva got çê ra got mesafet me got çiqas e got mesafet şixulî nîv saetê saetekê ye. Di çê ra yanî em derbas bin di çê ra herin. Me got nîv saet saetek adî yanî heta pênc şeş saet bin adî. Berî wê ji tema du roja me li belediyê xew kir min got yanî me du roja li belediyê xew kir. Heva bû rojê çarê pêncê bû em gihîştin çê. Li çê jî em du roa du hêva du roj bûn me li çê em raketin. Îşte em timî difirotin hev vî em difirotin wî wî em difirotin wî. Heya yek em rastî yekî hatin got ez kê we derbas bikim. Bû sibe saet bû şeşê sibê em rabûn em meşiyan. Em meşiyan li nav çê re. Berf jî dûrê mitrekê li erdê bû. Şeş saeta rezîltiyê me diye kesî nedî. Şeş saeta meşiyan em gandin hidûdê ew ê. Hidûd navî gind wellahî nizam. Em daketin cilê me gî heri der bû, berf bû, der bû. Em daketin li wir muheribik lîva me bî. Em sîwar erebê wî bûn, esayîş. Esayîş hat em girtin. Em ketin hidûdê Kurdistanê. Esayîş hat em girtin. Em birine hepsê. Em birine hepsê ji me pirs kirin wî çira hatine vir û der û wîn DAIŞ in nizam çi. Em kirine hepsê. Me rûkê di hepsê de jî xew kir yekî ereb jî bi me re bû. Yekî ereb ji Şamê. Ew jî zewicî bû bi me re bû. Ji ewil de ne me re bû. Du rojan bi me re bû bes. Çê da me hev didî. Wî jî wî pere nedabîn. Ew pere nedabîn di riya hin kara hatibû. Esayîş em kirin hepsê, derkirin got em kê we bebin ew ê. Û muherib jî bi me re girt. Muherib jî girt. Got wîn muherib nas dikin, me got em muherib nas nakin. Got wîn nas dikin ya em ê pênc sale di hepsê kin. Me got na em vî muheribî nas nakin. Ê me jî got em nas nakin, got qiçkê wî hene, zarokê wî hene, me got. Em nas nakin wî me destê xalê rakirî li me sekînê me bi zaxo gînê bes. Em kirin hepsê walla nan dan me derkirin gotin em kê wa bibin kampê. Me rûkê dûr da xew kir rojê sibê gora bin em kê wa bibin kampê. Em siwar erebê bûn me çentê xwe ew kirin em siwar erebê bûn û meşiya dûrê çar saeta meşiya em gandin hidûdê ew ê. Hudûdê Tirkiye û Sûriyê ve ê Qamişlo, ê sê qapî sê malka. Li wirê me got elesas ne wan wîn me dibin ew ê kampê yanî. Got kamp vaye Sûriyê, em we vedigerînin Sûriyê. Me me got em dexîlê wan e, kesî me li Sûriyê tune, ehlê me gîl vir in, der in. Kesî ew nekir yanî. Kes qîmet wekî divê neda me. Û heta telefonê nê li me re bi telefonê biştexile yani. Nê li me re bi telefonê ne biştexile û ne ehlê xwe bitemînî. Xelas wîn qaçaxcî ketinê wîn kê vegerin Sûriyê. Em anîn wella em kirin sefînê em berdon yalî Sûriyê. Yalî Sûriyê jî kesî me tine ma em kiva hev. Wella em ji xwe re hatin virê me'berê. Me'berê em bi yekî re siwar bîn em anîn Dêrikê. Dêrikê jî Dêrikê jî em hatin malekê raketin. Do me got em kê herin hudûdê ew ê. Em ê herin Tirkiyê vegerin Tirkiyê. Em çûn jî em malek din raketin. Me pere jî dan elesa Sûrê de em herine Tirkiyê. Me pere jî da, me got em ê herine Tirkiyê, em ê vegerin cem ehlê xwe, xudanê xwe. Ji wir de em çûn hudûd, saet siya de em çûn hudûd heyanî saet duha bi şev. Dinya baran bû. Yanî rezilqi bû, herî bû, cilê me hemî heri bû. Me sê cara xwe li hudûd xist, eskerê Tirka dihat pişê me. Fîşek avêtin me. Ew bûn talî em vegerîn. Em vegerîn me got em diha narin Tirkiyê yanî. Vegerîn niha em li malkê rûniştine û vê sê rojna înşallah. Ê Xwedê kirî em ê herine Kurdistanê. Me istiqbal dikin em ê herin wir. Me istiqbal nakin xwe erdê me Sûriyê ye em ê li Sûriyê rûnin bixwin vexwin. Em ji Me'berê hatin em bi yekî re siwar bûn li erebê. Em hatine Dêrîkê. Dêrîkê jî em xerîb in yanî kesî me ne li Dêrîkê heye û ne tişt. Pismamê min re iştixilî el Dêrîkê bû. Got merîk heye tê here cem wî malê. Got merîk heye tê here cem wî malê me got tamam dibe. Û xudanê erebê jî way em honîne ji me'berê wa jî got ez ê we bibim. Yani hewê me derbas ew ê kê Tirkiyê kê ê ji xwe re henekê xwe bi me bike. Ê henekê xwe bi me bike em gihîştin cem Sahid. Sahid li Esed e çi ye? Vay timsalê Esed danî ne jê. Li wirê em dînan bi me ve bû benîşt. Hillî billî ez kê we bibim ez ê we bibim ew ê Tirkiyê û Û yanî em hatine ji rê nasbînê me nav jê pirs kir got ez nizanim kî ne. Wê malê em kê herin lê rûnin yanî rakevin şevkê di duya. Got ez nas nakim der. Me ji hemî dîkana pirs kir milet me li Dêrikê kom bû em xerîb in êkê me yanî hew dibe ez ê we bibim hew dibe ez ê we bibim manê pera yanî. Mêrik got ez ê we bibim me vê re got ji me re Nasî wê malê wî ne em herin cem wî rakevin yanî meriyê me ye em nas dikin wî. Ew kir çû kurik xerîb hanî got hev lawê wî ye. Ez pismamê xwe re iştixilî min got em gihîştin ciyê emanê. Em gihîştin ciyê emanetê hey lawê wî li cem min e. Got tamam bigir hûn ciyê emanetê ketin yanî heva ji terefê me de ye em vî nas dikin û derdikin yanî. Min wî kurî re got kê min bibê ku got ez kê te bibim Tirkiyê. Min got na tu derawa dikî em narin Tirkiyê tu ji xwe re me dikenê tu jî û xudanî erebê jî yanî xwe re me dikenê. Min got kiriyê te çiqas e ê erebê got 2500 e. Min got hey 3000 ji te re bes belê xwe ser min bişo yanî. Bela xwe ji min veke yanî. Ha çû ez çûm cem yekî din yanî min vê re got malê Vê malê em dixwazin. Got wî jî got ez nas nakim. Der yanî hemî milet li Dêrikê li me kom bû yanî em xerîb in wekî divê çû ket xabê tu dikevê xabê û gî yanî wekî divê ew kî çûçike têr kî çûçike û hemî gî dibezin ser te yanî. Ma ra hûla bî. Em kê ra dibên tu vê malê nas dikê dibê em nas nakin hemî ber hew hewkê me ber xwe bikişînê peraj me bê û hew divekê Yanî para bibe ji xwe. Û ez ê wekî dibên nesîhakê îkê herê Kurdistanê meselen ez ji bo çûm ez bo hezkirinê xwe çûm bo dergîştê xwe ez derim Kurdistanê. Ez ê nesîhakê ji îkê herê Kurdistanê yanî bi şixil wele der yanî ew hezkirinê xwe heye li Kurdistanê ez ê vê re bêjim sîqetê xwe bi kesî nekê û hemî arta yanî êkê herê bila el medmûn herê ya cewaz seferê xwe çêkê der medmûn herê rêkê em heriba re yanî kes de kes nere yanî vê zemanî me de hemî gî miletê me dibezê ser pera û dera bi sîqetê xwe em heriba kir û der kir. Em ew bûn yanî em şûn da çûn û em rezîl bûn yanî ê me diye vê dehrojna bes e. Ji Ahmenîtan, Aryan, ji Medya wê de û vir de ta vê demê. Dîrokek dûr û dirêj, dîroka welatê rojê. Li ser derbas bûn gelek karwan. Lê zarokên rojê ti caran warê xwe neterikandin, çûn war bernedan. Welatê baregeha çand û hunerê, dergûşa derhatina şaristaniya mirovantiyê. Baxê bihişt, rêzanî, komarî û sazdarî. Warê Adem û Hewa û Nebî Nûh. Li ser vê axê saz bûn gelek sera û tac. Gelek qeral, serdar û zordar. Sazkar û servan. Şah û padîşah, keyban û keysan, serok û sultan û rêber û pêxember. Me dest berneda ji welatê xwe, bi her zeht û zehmetî lê bi dilşadî li ser çiya û baniyan, li mêrg û deştan, li zevî û zozanan. Her dem me seyr kir hilatina roja xwe. Me qet çi car wenda nekir hêvî, rastî û bendewariya xwe. Di dagirî, astengî, komkujî û şer û cengan de, di têkçûn û pêkçûnan nehate rawestandin têkoşîna azadiyê nesekinî dilê hêviyê. Her hate bi bîranîn û xemilandin, biyadkirin, serhildan û berxwedan. Serhildanên dîroka doza rastiya gelê min. Têkçûn û pêkçûn herdem rêz girtin, bi aştiyane aramîn ji sebir û samana li ser lingan sekinandin û enyata jiyana mirovantiyê re. Ku li her herêmek welatê rojê çîrokek berxwedanê heye. Li her dem û serdeman jiyana sazmendî jiye welatê min. Gelê min ji împaratoriyan ta vê demê li çerxa bîstan li qedandina dema koletiyê negihîşte rêza yekbûna netewî. Warê rojê. Lê herdem hişyar ma gelê min î fêdekar her li ber xwe da û nehate xwar. Neket nav gerdora wendayî û serhildan û berxwedan geh li bakur geh li başûr, ji rojhilat ta rojava. Hûnê berê xwe bide vî alî wî alî Binêr li welatê min ketiye çi halî alî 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 Heyf û xebîneta welatê rojê dergûşa şehrezayê Xemla Mezopotamyayê welatê min bi vê êşê îro dinalî alî Ax de yalî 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 yalî. Heyfa welatê rengîn bihişta Adem û Hewa Nûjeniya Nebî Nûh maye di vî halî alî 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 alî. Aliya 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 Serhildan û berxwedan li her herêmekê negeriya û nexemilî bi şêweyê netewî. Kevneşopiyên ji dîrokê mabûn têr nekir ji bo karê gelî û hevgirtinî. Di heyam û pêvajoka şoreşan de şêweyên sosyal, modern yanê nûjen û hevdemî ji bo şoreşa netewî pêk nehatibûn. Raman û rewana netewî nekemilî bû. Cudatiyên berî, kom û eşaîrî, mezheb, olî û rêcawazî ji bo berxwedan û serhildanan her dem dibûn astengî û xerabendî. Şoreş dima li ber destê binemal, eşîr, ber û koman, li ber destê şêx, axa û seyîdan. Dîsa jî Kê xizmet kir ji dil mala wan ava be, destê wan xweş Xweda li gel wan be. Lê mixabin ew şêwe xizmet têra şoreşek netewî nedikir. Hey dewrane hat dewrane. Ji dewranek virane Heger dîrok xwe nû bikî Dewranek nû jiyane Lê heger dîrok tekrar bibe Hawar ax û emane. Hey hevgirtin gund û bajaran Gel rabû berxwedane Vê car xwedî biryar e Li rojavayê serhildane. Dewrane hat dewrane Dewranek niştimane Azadiya Kurdistane Ber vê gel berxwedane. Vê carê sal 2004 e, meh Adar e. Tîrêjên rojê bilind dibin, brûskên berxwedanê lê didin. Janên birînên nekewandî gur dibin, pêtên di şewata dilan de geş dibin, gotin li Kamişlokê hawar e, dayê hawar e. Hey Kamişloka evînê, warê xemrevînê, kela xemcivînê, şemala memûzînê, jana Ferhad û Şêrînê. Ji bo hisret, daxwaz û vîna te, Çavên te her dem girî û bişîn e. Dîroka malwêran daye te ew gir û kîn e. Roj hate êdî tu nikanî hilgirî û bikişînî. Wa kamişloka evîn. Wa kamişloka xweşdivî. Kî ye daye te ev mêrxasî û ev xurtî? Te ji ku der hilgirtiye ev hêvî? Ji kê stendiye ev merdî? Ew xweşdivî, xurtî, hêvî û merdî ji dîroka salan. Rêz û hêviya Bakur, Başûr û Rojhelat ji fêdekarî û xebat û xizmeta xwe, ji hawîrdorê xwe. Ji dîroka zan û rêzanan, ji serhildan û berxwedanan, ji çand, al û ol û ziman, ji ristevan û hozanvanan, ji Dîcle û Ferat, ji dilê evîndaran. Ava mezin, rûbarê Dîclê, ji dêman û koçeran. Tê te ji her gav û pêngavê dengê hozanvan, konevan û qehremanan. Şopnasa wan e pira Bafilê. Ji bîr nake Kenanê Egîd Heciyê Dehamê Mîro. Hatiye nivsandin navê wan li ser dîwarên zindanan û deng û risteyên hozanvan Emerê Lalê û Mele Ehmedê Endiwerî. Her dem amadeyê Dêrika Hemko li dengê serhildanê deng dide deng hişt, Qamişlok bi tenê nehişt. Dibuhure dengê Miradê Kinê hostayê kemançê li ser arezûya evîna Amûdiyan. Ji bîra wan naçe. Enfal û şewata sînema Amûdê. Sal 1960 bû. Payîz bû. Zarok bûn em, 500 kulîlkên bê xem. Bi gavên hûrik û devliken dest bi dest me da rê. Dilgeş û kêfxweş diçûn sînemê. Li benda me bû fîlma Şevreşkê nîvê şevê. Ho dinyayê! Ma me ji ku derê dizanî wê mîvanek were wisa bi dizî. Bikeve eywana sînema reş û tarî. Ma me ji ku derê dizanî wê were ji dûr mirina bêxwedî. Bi pêtên agir nixumandî dûman kefenê spî. Zivistana mirinê pêtên ji cehennemê. Digiriya sînema Amûdê. Dûmanek reş û spî ji mirinê bêdengtir, ji rûyê ezmanan tazîtir, ji seqema wê payîzê saritir. Konê xwe li ser Amûda min vegirt. Guliyên daran serî tewandin, pelên xwe yên xemgîn diweşandin, stêrkên ezmana mûmên xwe vemirandin, bi çarîkên tariyê rûyê xwe nixumandin. Hey! Çi pîranînî tu çi şewatî Di dilê min de bê hedar û bê tebatî Digirîn kolanên Amûda min Digirî girê şermola. Digirîn rêwiyên mirinê Digirî sînema malwêra Hîn dilbirîndar û dilşikestînê Xemgîn in her dema ku bi bîr tînin. Şêwaze girê moza girê nemiran. Mêrxasî, dilnermî û evîndariya Mihemed Seîdê Dekorî, Remla Hêjayan, Evdê Têlo, Mele Hesen û Reşîdê Kurd xemilandine hawîrdorên xwe bi wêje û hozanvaniya xwe. Her kes diramand û dikenand û pê re jî bi qehremanî pakrewan bû Îsmaîlê Dîn. Di rewanê netewî de Amûdê herdem şêrgîn e, li gel Kamişlokê bi evîn e, ma ji dozê şûnde dimîne? Li serê kaniyê dibihure bayê bakur ji hêlkana Cûdî û Sîpan. Zelal diaxafin bi zimanê kurdî, bi dilvînî û şîrînî. Jê dest bernadin, bernadin çanda kesrewanî. Dema were bayê serhildanê ser û binê kaniyê bi rêz, lez û bez disekine li govend û dîlanê. Neqşîn û bengîn dike dengê bilbilê seydayê tîrêj ji Hesiça û xuşîna Xabûr ji bakur diçi rojava radike kela dilê mirova. Tê dengê bilbilê dilşad li berbangê. Beyan lê dide Hesiç her şiyar e ji berê de. Ji dewra kom û beran li ser gilî û gazinên Hesçê bilbilê Seydayê Tîrêj pîrê helbesta netewî her dixwînê. Li ser gire huzira şarê evana welî xar kiravê te şatê birya simêle bana kine pere nemane weylo. De ka were em berê xwe bidin Kobanê, bi dengê baqî Xudo bixemlînin dîrok û çîrokên mêrxasî û evîndarî ji Ebdalê Zeynikê ta Derwêşê Evdî, ji Siyabend û Xecê ta Eyşana Îbê. Tu jeyê bi gir û hêrsa zilm û serpêhatiyên welatperwerî û egîtan. Ji Hirço, Bozan, Şehîn Begê bigire, bipirsin ji Meclîsa Enqerê. Çi anîn bi serê wan koçber bûn daketin Heleb û Şamê. Li Lazqiyê, li Hemayê taxên Kurda çêbûne. Ziman wenda kirin lê bawerî her maye. Bipirsin ji birêzan sondxwarîne Kobaniyan bi hesreta dilan ji bîr nakin wan rojan. Tê te dengê Cemîl Horo ji çiyayê Kurmênc di bihûre digihê Xelat û Sîpanê û hûnan û ristina tilî û bêçiyên adîkê tembûrvan nayê ji bîrkirin xweşewîstiya dilê wan. Li ser zimanê evîndar û welatperweran e helbest û hozanên Hemîd Bedirxan û fîlozof, dîrokzan û nivîskarê mezin Doktor Nûrî Dêrsimî şûnwar bû li Efrînê ma bi hesreta Dêrsimê. Û Leylana zurneya Nasirê zurnevan digerand govend û dîlan li hawîrdor bi keser û evîna dilê xwe dixemiland. Û Îbramê Tirko, Umerê Cemlo dirisandin û digotin destan û û çîrokên me ne kêmtir ji Homêros, dineqşandin bi erdnîgarî, kahramanî, evîndarî. Bînera wan e Kela Horî û Semanî. Elbistanê Lê lê nay lê ez û tu her du lê li şûnê manê. Lê lê nay lê rabim her zemanê xirab li benda me ye. Lê lê nay lê demek dirêj ve em ê şadila dikişînin lên ma çi gunê me heye. Lê lê nay lê ez dizanim li vî welatî cih û warê min û te tune ye. Nay lê qurban rabim herin Elbistanê lê heval û hogir lê li benda me ne. Serbilind kirin û parastin li herêma welêt bi qehremanî. Nivisandin navê xwe li dîrokê bi awa û zanebûna xwe Mistefa Çolaq, Mihoyê Îboşaşê, Îbrahîm Henano. Hênkayî û bahoza çiyayê Kurd hawar û lêlûn rewşen dike. Bi xêr û bêre deşta cûmê. Weke mişte reng girêdaye bi rezên tirî, darên zeytûnê, hêcîr û henaran. Efrîn e, rengîn e, dilnermîn e. Bi kamişlokê re dengîn e û ji dozê şûnde namîne. Vê gavê kalê 80 salî ye. Ji dema zaroktiya xwe serpêhatî anî bîra xwe. Tê bîra min dayê, êvar bû û roj nû diçû ava. Kela girî gewriya min ber nedida. Keserek diçû yek dihat. Bi dilekî xemgînî min ji te dipirsî. Min bîriya xalê xwe kirî dayê. Gelo çima ew nayê? Her du lêvên te cirifîn, hêstir ji çavên te herikîn. Ez kuştim dayê wan awirên xemgîn li ser rûyê te yê melûlê şîrîn bi dengekî nîvxeniqî. Nema tê kurê min êdî nayê. Ew ma li wê hêlê li serê xetê em li binê xetê. Ser xetê bû Tirkiye bin xetê bû Sûriye û niha têl û bombe û mayin çandine li ser xetê. Ne em dikanin herin wê hêlê ne jî ew dikanin werin vê hêlê. Kanî kurê min kanî ew dîrok ew şaristan êdî qedexe kirin navê Kurdistan. Dayê şêrînê lê dayê nazdarê lê dayê delalê lê dayê bar giranê lê dayê xem giranê lê dayê. Ji hev qetandin ber û malbat, parvekirin gund û bajarên me, guherandin navê zarokên me. Gund û bajarên me kirin rengê xwe. Azadiya Kurdistanê bû jiyana man û nemanê. Bi dûr xistin ber û kom, birin Helebê, Şamê, Emanê, Beyrûdê, Qahîrê. Navê Dêrikê kirin Elmalîkiyê, Tirbe Spî kirin Qubirbêt. Serêkaniyê bû Ras El Eyn, Kobanê kirin Eyn El Ereb, Efrîn bû El Ye'rûbiyê. Em li çar hêlê welatê xwe bûn penaber bê nasname. Koçber kirin ber û komên me. Ha li Şamê çêbûyî taxa Kurda dibêjin Heyel Ekrad. Û li wir ketiye xewa dilovan Mîr Celadet Bedirxan çû bi hizreta Kurdistan. Hîn gilî û gazindê xwe dike car car ji Selaheddînê Eyûbî, Ya Selaheddînê Kurdî, Sultanê Edaletê. Te danî ser ser û milê wan tac û stêr, lê ser milê me tevr û bêr, carê serê xwe rake ji gorê, bipirse rewşa zarokên xwe parve kirine welatê rojê, ka tu yê ji wan re çi bêjî? Ya Selaheddîn el Kurdî, ya Îbne Kurdistan wetenul şemsî, ya remzil yewmî wel emsî, ya raîde mewkîbel mezlûmîn, ya Selaheddîn el Eyûbî, ya Sultanel Edaletî. وطنك اليوم ممزق وطنك اليوم ممزق وقلوب الأمهات مليء بالأهات يا صلاح الدين الأيوبي يا سلطان العدالة. يا رائد موكب المظلومين. Ma wê çawa bê te ji bîr kirin? Ji salan 1962 ji mehan meha tebaxê. Li bajar û gundên me agir digirt erd û axê. Li wilayeta Hesiça li hêlîna derd û xeman. Di navbêra şev û rojekê de 300,000 hemwelatiyên me bê nasname û ecnebî man. De werin binêrin li vê kambaxê, li vê ecêbê. Li ser axa xwe ne lê ecnebî ne. Li ser axa xwe ne lê penaber mane. Nikarin bibin xwedî milk û emlak, nikarin bi awayekî fermî bizewicin. Nikarin li hotêlekê razin, bê pasport in, nikarin serbest bigerin. Hey dîroka bê şerm, hey dinya ker û lal cîhana bêdeng. Ecnebî ne em ecnebî, bê xwedî ne em bê xwedî. Qurban in em, qurbanên petrol, pembo, ceh û genim, qurbanên dewlemendiya xwe ne bavo, dayê. Hey ho, hey hawar! Ev çi kemer bû, kemer? Çoxê wê nijadperest, xudanên wê bi kîn û nefret. Erê, kemera erebî li bejna dayika min alandin. Ji serê kaniyê ta Dêrika Hemko, 43 gundên erebî li ser sînga delala dilê min rêsandin. Armanc, valakirina gundên herêmê, koçkirina gundî û rênçberê wê. Armanc, dûr bikin ji hev serxet û binxetê, nûjen bikin wê bêbexta felekê. Hawar ji derd û kulan hawar. Cerg û dil li hinav û mêlakên min anîn xwar. Ji axa bav û kalan dixwazin min biqewitînin, rayên sedsalan ji erdê hilkişînin. Lê nizanin an jî naxwazin bizanin. Li ser vê xakê min strandiye hevîrê çanda xwe. Min hûnandin bîranînên ji dîroka xwe. Min kolandin li ser eniya gele û dîwaran. Li ser text û zinaran nav û paşnavê xwe. De werin seyra vê qebehetê, seyra vê ecêbê. Hatin bêbext, hatin bêrû. Ji şevewaran gelek ji dûr. Bi şûjinên mezin, bi derziyên hûr. Zagonên şoven di çavên min de dirût. Aylê gulê gula min î Şêrîn al be dilê min î Ez gulê nadim malê.